Belê em berê xwe bidin Lubnanê. Nadiye Yusuf endama Komîteya Amadekar a konferansê bi me re ye. Nadiye dem baş û bi xêr hatin weşana me. Dem baş, sax bi spas. Belê li wir xebatekî girîng tê lidarxistin. Helbet hûn jî yek ji endama Komîteya Amadekar in. Em pêşî hinekî dixwazin ji we vê bibihîsin. Armanca we lidarxistina kongreyekî wiha bi tevlîbûna hejmarekî zêde ji welatên Rojhilata Navîn çi bû? Çima we biryarekê wiha girt û helbet di vir de jî em bêjin ku rola ciwanan çi bû? Belê rast e we jî anî ser ziman ji gelek welatên Rojhilata Navîn ciwan beşdarî vê konferansê bûne. Belê. Yanê bernameyê konferansê îro roja yekemîn e ji konferansê. Ji gelek rêxistinên cuda jî yê ku di xebatên ango di rêxistinên ciwan de xebat dikin li vê derê hazir in. Me yanê pêwîstiyekê bi vî awayî dît ku ji ber ku cihê şaristaniyê ez dixwazim vê jî bêjim yanê cihê şaristanî lê hatiye avakirin, cihê şaristanî lê hatiye destpêkirin Rojhilata Navîn e. Lê bi destê modernîteyê kapîtalîzm, bi destên dewletên desthilatdar îro Rojhilata Navîn bûye cihê lê cihê ku lê Zayinperestî pêş ketiye, qewmiyetperestî pêş ketiye, olperestî pêş ketiye. Ji bona wê jî yanê li Rojhilata Navîn her di nav qirîzan de jiyan dike. Ji bona wê yanê wek ciwan me ev erk li ser milê xwe dît ku em dîroka Rojhilata Navîn ya ku dema ku şaristanî dayê avakirin em di wê dîrokê de yanê dîrokê vegerînin, em dîrokê ji nû ve nû bikin. û her wiha şoreşekî Rojhilata Navîn li dar bixînin wek ciwan. Yanê pêwîstiyekî bi vî awayî rastî jî hebû û ev kongre em di vê baweriyê de ne wê bibê yanê bingehekî herî xurt ji hemû krîzên ku ji aliyên dewletên desthilatdar ve têne pêşxistin di hemû welatan de her wiha ji aliyên yanê kesên ku bi siyaseta xwe di nav Rojhilata Navîn de her bi zihniyeta xwe lîstokan di nav Rojhilata Navîn de didin avakirin. Wê bibe bersivekî herî xurt ji vên ji van qirîzna re. Yanî em jî wek ciwan, wek jinên ciwan rastî jî di nav civakeke Rojhilata Navîn de rasterast hemî yanî rasterastî hemî pirsgirêkan re tên ji aliyê civak, ji aliyê zêhniyeta dewlet yanî em her wek nifşê ze di nav civakê de têne pênasekirin. Ji bo wê jî Pêwîstiya me yê herî mezin weke ciwan û jinên ciwan heye ku em xebatên bi vî awayî, çalakiyên bi vê awayî li dar bixînin. Ji bona wê jî îro li paytexta Lubnan Beyrûtê konferansa me yê sêyemîn yê Rojhilata Navîn tê lidarxistin. Pekî Nadiye ez dixwazim vê jî hinekî yanî vê mijarê jî bipirsim. Helbet li giştî de jî kongre çêbûn, bi taybetî jinan jî kongreyê xwe çêkirin, rêxistinbûna xwe ava kirin. Vaye hûn jî weke ciwanan hûn kongreyê xwe li dar dixin. Helbet kongreyekî girîng e qasî ku me ji dîmenan jî dît weşanên zindî tevlibûnekî gelekî mezin henin bi taybetî navên gelek sazî û dezgehan jî henin. Lê bi taybetî hûn dixwazin kongrê de yanî em bêjin ku rêxistinbûnekî ava bikin plan plansaziyê wê wiha jî heye ku em bêjin ku weke rêxistina ciwanan ê Rojhilata Navîn. Niha li ser vê esasê ev konferans hatiye lidarxistin. Ji bona ku em bikaribin meclîsekî li ser asta Rojhilata Navîn bidin avakirin û hemî yanî nûnertiya hemî dewletên Rojhilata Navîn di nav vê meclîsê de cih bigirin û wisa em xebatekî xurtir, bihêztir di nav Rojhilata Navîn de bidin meşandin. Ji hemû welatên Rojhilata Navîn di vê meclîsê de cih digirin û ji hemî qewmiyet jî di vê meclîsê de dîsa cih digirin. Yanî ne li ser asasê dewletan, li ser asasê netewan hûn dixwazin ava bikin, ne wisa qasî ku min fêm kir. Erê li ser qasî netewên ku di Rojhilata Navîn de jiyan. Netewên ku Rojhilata ji ber ku em bêjin yanî Asûrî henin dewleta wan în Kurd henin dewleta wan în lê bi neteweyekî bihêz in. Zor spas dikim Nadiya ji bo tevlibûna te û ji bo ku te dema xwe ji bo me veqetand. Helbet wê em vê jî bi riya te bibêjin konferans du rojan dewam dike. Encamname û encamên ku nîqaşên hûn dikin jî em hewl bidin ku guhdarên xwe re parve bikin. Zor spas dikim bi bo tevlibûna te. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim.